Careka din ez vedigerim cem Doktor Rêbîn Fetah şarezayê darayî û aborî ji Duhokê. Doktor bo cara sêyê silav li we bin. Dixwazim bizanim dengên vê carê digehe we destpêkê? Silav. Aha, Xwedê xêr. Walla vê carê dirust e bes deng bes no hafta xelet got. Doktor Rêber ne Doktor Rêbîn. Bibûre. Me çi got? Doktor Rêber, Doktor Rêber. Sê car min alî. Te nav xelet got Doktor Rêber. Erê Doktor Rêber daxwaza lê bû dikem Doktor Rêber. Me dipirsî li ser Berêzî berêzî. Belê. Spas. Me dipirsî sebaret bi ew kêşeyên darayî û aboriyên li Iraqê hene gelek in bi rastî. Min ji serrastkirina xişteyên bûdceya 2025 ku di rê de ne sibe hemwara duwê xwendin bû bête kirin û piştre bê pesendkirin ku ev hemware bo Herêma Kurdistanê geleka giring e bi taybet xala girêdayî hinardekirina nefta Herêma Kurdistanê dihête serrastkirin ku li Bexda li ser vê hatiye rawestandin ku dubare neft bête hinardekirin. Lê eger lê binerîn li Iraqê gelek caran ew biryarên hikûmet dide diçe parlamentoyê astengî jê re têne durustkirin. Hûn dibînin ku ev bi bê astengî derbas bibe û bibe deriyek ku zûtir neft bête hinardekirin. Ez hêvî dikim bê kêşe derbas bibît bi rastî. Lê diyar e jî kêşeyên berdewam her li perlemanî her li layanên siyasî bo Herêma Kurdistanê têne kirin û armanc jî ya diyar e îhtîmale gele cara me gotiye berdewamiya wan bi zava ye ku bêjin qewarê Herêma Kurdistanê biçîk bikin û gele cara ji têgehê federalizmê jî kêm bikin û em şên bêjin hemî şiyanan şer dijî federalizma li Herêma Kurdistanê tête kirin ev e jî pişkêke ji wê. Ne bona ne peyrewkirina ne bicihînana biryarên dadgeha federal ne pişikdariya aktiv ya tîmê Kurdistanê yan Herêma Kurdistanê ti dariştina xişteyên mezaxtiyan û xişteyên darayî û heta qanûna îdara darayiya Iraqê ne pişikdariyeke aktiv. Zêdebarî van hemî bêjîn ev reftarê digel Herêma Kurdistanê dikin hemî ji bo hindine qebarê Herêma Kurdistanê biçîkin. Yani yek nimûne bo te bînim kak Kawar. Berhemê xomaliyê Herêma Kurdistanê niho bi zehmet çîte bazarên Iraqê. Mana wê tu berhemê xomalî ne fireke Herêma Kurd nehê firekirî Iraqê û rê bo berhemê Tirkî yan yê Îranî vekey bo cihê wî bigirî tu mana wê bêjin dijatiyê kirineka sor û sor e di vî warî de têde kirin. Eva sibahî ku me hêvî hebin derbas bibît û petrola Herêma Kurdistanê biçîtin. Êk ji kêşê serekî derbas diketin yanî hikûmeta Iraqê jî piştgerm diketin ku êdî petrola Herêma Kurdistanê wextê dibîte pişkek ji dahatî bo Iraqê, mafê Herêma Kurdistanê ye hemî îstîhqaqatê wê bine cih. Çimkî em dizanîn givaştinên li ser hikûmeta Iraqê jî heyîn û ser berê Sudanî jî heyîn ji layenên ku yê Hûn di wê baweriyê de ne ku hinardekirneveya nefta Herêma Kurdistanê Van kêşeyên heyî yên darayî çareser biketin, hincetek nemîne di destê hikûmeta Iraqê de. Ez hêvî dikim wisa bîtin, ji ber ku dê rêyê li beramber hikûmeta Sudanî veket pitir destvekirî bît beramber Herêma Kurdistanê û wa dengên nerazîbûnê di nav layenên siyasî de şêtin piçekê bêdeng biketin vê rêkê. Eger ne dahatê petrolê jî biçîte Bexda û her bi vê siyasetê reftar digel Herêma Kurdistanê bigirî bihên û ev babetên teknîkî bikene hêcet ji bo hindê muçe û budceya Herêma Kurdistanê nefirêkin, babetên teknîkî her dê hebin bes tenê heger hêcet bin. Eger ne ez bêjim dihît kombûna Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê digel nênerên Kurda li Bexdayê jî ev babete hate hate behskirin. Digel nênerên Herêma Kurdistanê li hikûmeta Iraqê belê ye. Ev babete hatiye behskirin. Başa 12.6. Ji budceya Iraqê ser navê Herêma Kurdistanê ku bigihête Herêma Kurdistanê. Ev e tenê jimareye carê heta niho me çi ji vê nedîtiye. Niho piştî amarên nî Herêma Kurdistanê bîte rêjeya pitir ji 14 sedê xelkê Iraqê mana wê 14 sedê bo Herêma Kurdistanê bihêtin. Eva niho heta niho hête reftarkirin digel hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serahet reftareka digel parêzgeha jî nahête kirin. Ez vê axiftinê bêjim û ez berpirsim. Wezareta Darayî ya Herêma Kurdistanê pitir ya bi rolê veguhastina parey û dabeşkirina wî radibît wekû wezaret karî naketin. Wezareta Saxlemî ez bo te bêjim tenê derman heke ji Bexda bête Wezareta Saxlemî û heta li ser xestexana belavketin ev e ne karê wezaretekê ye. Zor baş e. Doktor tiştekê din yasaya budceyê û yasayên din yên dareyên girêdayî Iraq û Herêma Kurdistanê dibînin hin valatiyên din tê de hebin ku webketin hincetên din bikevine destê hikûmeta Iraqê de sibe bîne ser ziman bûne şandina mafên dareyên Herêma Kurdistanê. Ma ji biryara Dadgeha Federal pihêztir heye dema bilindtirîn dargeh biryarê bide naçê bît mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê bihêne birîn her hêcetekê. Belê her serê hindê cî re hêcet tê de dizorin. Lewma jî ne qanûna îdara dewletê û ne qanûna budcê û ne destûr û ne biryarên Dadgeha Federal rêgir nebûyîne ji vedîtina hêcetan. Ji ber hindê jî Sibayî her îtîfaqek jî peyda bîtin. Eger inyet her ev inyete bin yêt niho ku armanca wan biçîkkirina yan nehêlana sîstemê federalîzmê bîtin li Iraqê li yan bo Herêma Kurdistanê hêcet hemî gava dê hebin. Ez bawer nakem hêcet yêt teknîkî di mabeyna Hewlêrê û Bexdadê de hîç rengekî bihêne birîn. Baş e gelek spas Doktor Rêber Fetah Şerazeyê Darayî û Aborî ji Duhokê li gel me bûy. Mandû nebin Doktor.